Wezîrê Bergêriya Tirkiye hereşe li Bavil Talabanî kirine û gotiye naçê bîtin çêdî hûn piştevaniya PKK bikin. Eger hûn van piştevaniya qut nekin wê Yekêtî û Silêmanî baceke giran bidin. Li ser vê mijarê û karvedana zêdetir radiwestîn ji hêjayê Fehîm Ebdullah Serokê Encumena Parêzgeha Dihokê dipirsîn. Mamosta Fehîm gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Ev hereşeyên Wezîrê Bergêriya Tirkiyê ji bo Yekêtî û Silêmaniyê bi kirdar me dîtine ji xwe demekê dirêj e ji girtina firokxaneya geştên xwe ji firokxaneya navdewletiya Silêmaniyê heta roja evroke herî dawî jî armanckirina firokxaneya kiştûkaliya Erbet. Hûn çawa fêm dikin çi li pişt van tehdîdên berdewam e? Silav li hewe û bînerê tewet xoş tevî. Mixabin em bêjîn yanî heta wê vetire arastê evan kiryarêt ku têne encamdan ji lêjza ka ger dengî dirist bikin dengkê bo min zivrîtin rastî. Belê em dê bêjîne cimaetê bila dengî dirist ken serçava. Hendî wê Îman Xan hindî wê vetire em yê dibînîn ku arastê evan kiryarêt leşkeriyêt koşlayê hêzêt çiyêt esmanî ve û çiyêt pejayî ve yê Tirkiya bi arasteyekê bilind û xeternaktir yê çin. Diyar e jî hevdem digel evan bêjîn tiştê ku em li meydanê dibînîn û evan kiryara dibînîn yê têne encamdan çi eve bin yê ku li sinorê Behdîna têne encamdan çi jî ew bin ku digehne saziyê digirin ki li sinorê yê parêzgeha Silêmaniyê jî du tişta digehînin. Êk yanî behaneyeke bi desta daye hey belavbûna barega û pêgehêt yê PKK bi mixabinî ve her cihekê lê Tirkiya Destê xwe naparêzîtin û hîç hesabekê jî bo serweriya ya Iraqê naketin bo bijînlêdana ewan bingeh û ewan saziya. Ev saziye jî li vê dîmayê em hest kein ku saziyê têkcar giring in, çi Metarê Silêmaniyê bi xwe bîtin, Firokexana Silêmaniyê bîtin, çi jî kiya ya Erbet bîtin. Xala duwê jî rastî bêhelwîstî û lawaziya hikmeta Federaliya Iraqê ye ku bi hîç rengekî ne giringî daye evan kiryara, ne jî helwîsteke ron û aşkera hebûye di çareserkirina ya ya van mesela de çi digel Tirkiya çi digel hebûna ew hêzêt ku bêjîn Nav sinorê Herêma Kurdistanê de pêgehê dixwe dikin û tê de meselen hêrişî berjewendiyê Tirkiya dikin yan welatê diyê yê herêmê an hevsî digel Iraq de. Baş e. Mamosta Fehîm behsa gelek sînaryoya tê kirin di encamê berdewamiya piştevaniyên Serokê Yekêtî ji bo PKK'ê li sinorê Silêmaniyê sînaryoyên herî li pêş ku cenabê hewa çaverê diketin, ji van dinyayeke sînaryoyên dihêne behskirin çi ne gelo? Mimkin e di siberojê de çi çêbît? Dîsa dê bêjim serekaniya van bêjîn ewa her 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 ew du xal in yê ku berî nûke me behs kirîn. Yanî wez'ê yê herêmê bi xwe bi xwe wez'eke dîtina min gelek gelek yê aloz e. Di ser hindê jî re heqe her kurdekê dilsoz li her cihekê bîtin, pêdivî ye yê harîkar bitin ev kiyane û ev hebûne bête parastin. Welê neyêtin bibîte meydan û bêjîn şergeha tasfiya hisabata Digel ê ku du û zerermendê ê kê û yê dîmahiyê jî ki her xelkê Herêma Kurdistanê bîtin. Bi dîtina min eger tuxîbek bo bêjîn ewan bizav û çalakiya ku bizav û çalakiyê bêber in yanî di berhavê tîne bi dîtina min li wê derê li kîrê û meydana kar û xebata ya gerîlayê PKK li kîrê ye. Yanî evan bihana bo çi em bideyne destê destê nehezê dixwe an bideyne destê. Xelkekî ku bêtin giringtirîn saziyêt me bikete armanc tenê emîniyet xusaret em xelkê Herêma Kurdistanê û û xelkê me ye ber piya çîtin. Ber hindê jî em hîvî dikeyn û me gelek cara jî eve dubare kiriye. Heta bişên arêşêt xwe benet nav mala xwe de. Êdî destûdarê Herêma Kurdistanê tehemila van hemî maytêkirina naketin û Nexasme em ê dibînîn ku reftar û berxurda ya hikmeta ya ya federaliya Iraqê jî digel herêmê ya bi çi reng e û dema tête ser hindê jî parastina sinorê Herêma Kurdistanê bêne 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 parastin çi helwîstekê lawaz û çi bêhelwîstiyekê dete xuya kirin. Berjewendiyên Yekêtiya Niştîmaniya Kurdistanê digel pkk çi ne? Eva ew diken îstîfzaz e yan berjewendî digel hene? Heq e pisyara ji serkirdatiya yeketiyê bi xwe bi xwe bête kirin. Kanê çi ye vê heq û dibêjin ew dikete vebesiye. Ez li wê çendê yê piştrast im û derencamê ew ê serbor re dîr û dirêja me digel wî layanî hey. Dîtina min hevalîniya wan ya domdirêj nîne û roj bo rojê jî ez li wê bawerê me ku pêgehê dixwe mikomtir lê bikin û welê bêtin jî ku deselata wan ser cihê berfireh li her cihekê hebûna wan ew xwe lê ferz dikene ve yanî ti wî cihî de û çi hesab ne bo saziyê me ne bo deselata hikûmeta Herêma Kurdistanê Tête kirin. Ev e bi xwe bi xwe jî zêdebarî wê çendêk bo arêşeka navxweyî ya mezin bo me çêdiketin digel hindê jî wekî me gotî bihaneyekê didete dest dest evan welatê me yê herêmê ne xasme Tirkiya jî bo hindê evan destêwerdana biketin û bê aramiyekê bêxîte welatê me. Belê. Mamosta Fehîm, weke cenabê Serok Barzanî jê dibêjîtin, Riştina xwîna Kurda bi destê Kurda heram e û heram kiriye. Çawa Kurdistan dikarîtin vê kêşeyê ji navxweya sinorên Herêma Kurdistanê derbêxîtin bê bigehîte vê tiştê ku cenabê Serok heram kirî? Bi dîtina min dem yê hatî ku giftogo heq ku dibêjin take rêk û xeyar bîtin li ber singê her du lajîk. Demê hindê nemaye ku bi rêka çekî û bi çekekê bêjîn yê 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 klasîk û ne yê karîger Bişên şerê evê teknolojiyayê bikeyne ve. Serencam take rêka ku li pêş dîtina min her mêza danûstandina ne û serencam çareseriyeka aştiyane bête dîtin. Baş e, danûstandin digel kê ku pkk bi xwe di nav xwe de çend parçe ye, çend qirar e û gelek caran jî bûyeran selmandiye ku qirara wan ne destê wan de ye. Dîtina min her kesekê ji evê rêkê la detin yan baz detin serencam ew bi xwe bi xwe dê doriyay bîtin û û dê weketin nek her ew yê zerermend bitin belko dewr û berê dixwe jî zererê bigehînîtê. Lewma jî ez dibêjim eve pitir ji an wexte nêzîkî 40 salan e Bêjîn xebatek an şerekê çekdarî yê yê di vê meydanê de ye ji zerer û ziyanê û serpeşkêt evê zerer û ziyanê bi pilaêk nexasme li van deh 15 salê çûyî de pitir yê me xelkê Herêma Kurdistanê ketîn û yê bê encam e û her du teref jî doriyayne di vê de her du jî dixusaretin. Lewma jî li hember evê pêşketina ya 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 çekê bêjîn yê yê karîger û yê di bin bêjîn bandora vê teknolojiya ya pêşketî de dîtina min bi xebata çekdarî encamekê wisa nabîtin yê ku çaverê lê tête kirin wekî cara. Lewma jî pkk çi arêşê dixwe hebin Dîtina min her take rêk ew e ku bi rêkê di aştiya ne û derencamê giftogoa bigehne bigehne çareseriyekê. Eger ne nek her ew zerermend in wekî me gotî, serencam ev bêjîn serbora me ku li Herêma Kurdistanê hey bi vî destûdarî bîtin û bi vê serreqiyê bîtin. Dê dê di ber dest û pêt xwe ben û yan her çi nebitin dê helwîstê me jî wekû Herêma Kurdistanê dê dê lawaz ke. Baş e. Hêja Fehîm min gelek meraq kir ege hevkarên derfetê biden wê jî bipirsim. Ji her çar parçeyên Kurdistanê Herêma Kurdistanê xwedan statû ye. Ev emn û ewlehiya li vê derê hey ji bilindkirina alayê Kurdistanê ji xwendina bi zimanê kurdî ji hebûna hikûmetê ji hebûna parleman û heta dawiyê tenê li vê parçeya Kurdistanê heye û ev parçe jî ji xwe cana bêhewa dizane deriyê wê ji bo Kurdan li her cihekê dinyayê vekiriye û weke mala wan e. Lê gelek caran pkk dibêjîtin ev destkeftên li Başûrê Kurdistanê em jî xwedanên wan e. Lê eger hosa ye bi kurtî bersiva we çi ye çima naçin gundekî li Bakurê Kurdistanê rizgar kin? Carê Kurd hemî şahidêt yêt yêt evê serborê ne û Herêma Kurdistanê berhemê xebata bi deha sala û tişên bêjim sedsale jî xelkê vê herêmê Yê xwînê didetin û şoreş li dîv şoreşê û serhildan li dîv serhildanê û hemî ev hikmetê di her serdemê yê melekî û bigire heta digehîte ev hikmetê di êk li dîv êk yê ku hatîne ser ser hikmî li Bexda hemî êk di dîv êkê de çûye û doza miletê doza rewaya miletê me yê Kurd Her ya çikliye li Kurdistanê. Ji ber hindê jî kesek neşêtin çi muzayeda li ser li ser xelkê Herêma Kurdistana Kurdistanê bikete ve û em zanîn jî ev destkefte çi bihayekê mezin hatiye dan. Ji bilî ji wê jî ez bêjim îro yanî em berî çend çendekê Em li Fîstevala Roşinbîriya ya ya Duhokê bûyne ku nivîser û hozanvan û edîbêt her çar parçêt yêt Kurdistanê jî bi xoşhalî ve mêvan bûn li wê derê. Xelkek hemî şahid e, wê çendê dizanîtin kanê çi qurbaniyeka mezin, çi serkirdêt mezinê dîrokî ji vê axê rabûyne heta şiyayn gehînne Evî encamê ku evro ke hey. Ku umêda me ji vê gelek gelek pitre jî û sibehî em dê vegeriyeyne salvegera ya rîfrandomê ku bi tenê heku dibêjin pirsek bûye ji li pênavê ku bêjîn Dokumentekê dete destê deselata rewaya Herêma Kurdistanê bo hindê her demeka bîtin daxwaza mafêt evî miletî biketin û ji wan daxwaza jî daxwaza serxwebûnê bîte ve. Eve li kî derê hebûye ku êk bêtin muzayedeyekê bi vê ser me bikete ve bo hindê bêjîtin em jî şerîk bûyne. Berova jî vê çendê em bêjîn ewê me bi xwîn û xuh û bi wêranî û bi enfala me rizgar kirî, evro ke ewan yê xwe li ser ferz kirî û yê xwe sepandî û ji xelkê yê yê va gundê têkoşerê ku salha sala xebat kirî çaverêy rojeka ya tena û aram bibînin li ser wan qavl û wêraniya careka dî gund û warê xwe ava kene ve. Nehêlaye destê avedaniyê bigehîte ewan gunda, zêdebarî wê çendê evê bihanê dikene tlepêt leşkerê Turka de çi li erdî bîtin çi li esmanî bîtin Herêma Kurdistanê yê dikene armanc û yê yê rojane ku dibêjin zerer û ziyaneka mezin digehîne xelkê me ku di vî şerî de ne me tê ye û ne me jê ye. Derbarê hereşeyên herî dumahiyên Wezîrê Bergiriya Tirkiya li ser Yekêtî û Silêmaniyê, gelek spas bo hêjayê Fehîm Ebdullah Serokê Encumena Parêzgeha Dihokê. Dem baş.